Bînerên me endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê Sîpan Hemo di nava nirxandinekî xwe de diyar kir ku ew armanc dikin ku Sûriyekê demokratîk û pirrengîn ava bikin û dibêje di mijara entegrasyonê de divê hemû alî îrade û nasnameya hevdû qebûl bikin, nas bikin. Armanca me jî wekî Qesedê ew e ku em bibin hêzekî sereke ya parastina hemû Sûriyan. Li hêlekî din jî Sîpan Hemo dibêje eger ku hikûmeta Sûriye ya veguhêz di nêzîkatiyên xwe yên otorîter û navendî de îsrar bike, ew ê wekî Qesedê beşdarî artêşa Sûriyeyê nebin. Lê ew armanc dikin ku bibin hêzeke bingehîn di artêşa Sûriya Demokratîk de. Endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Sîpan Hemo derbarê pêşketinê li Sûriyê, siyaseta hikûmeta veguhêz, mijara entegrasyonê û daxwazên gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji malpera Nûmedya 24 re axivî. Sîpan Hemo diyar kir hebûna Qesedê ji bo Sûriya nû modeleke wiha got. Qesede li gorî Sûriyeke ku hemû pêkhate azad û wekhev bijîn hatiye birêxistinkirin. Armanca sereke ya Qesedê parastina hemû gelên Sûriyê ye. A herî girîng jî ji bo avakirina Sûriyeke nenavendî têdikoşe. Hemû da zanîn Qesedê piştî hilweşîna rejîma Baasê ragihandiye ku ew alîgirê avakirina Sûriyeke nû ya demokratîk in wiha dibêje. Me eşkere ragihand ku em dikarin bibin beşek ji artêşa Sûriya nû. Hêzên ku niha li Şamê bûne desthilat û li dijî me ne dixwazin Sûriyeke navendî û otorîter ava bikin. Armanceke wan ya avakirina modelekê ji ya rejîma Baas cuda nîne. Tenê nav guheriye, Ehmed El Şer'a derbasî şûna Esed bûye, HTŞ derbasî şûna Baasê bûye. Lê tevî van pirsgirêkan jî Qesede wê ji armanca xwe ya avakirina welatekî demokratîk û pirreng venegere. Derbarê entegrasyonê de jî Hemo diyar kir Şamê heta niha wateyeke rast û girîng li vê mijarê bar nekiriye û got, Di mijara entegrasyonê de pêwîst e alî, îrade û nasnameya hevdu qebûl bikin. Eger ev bibe wê her du hêz bibin yek. Eger aliyek ji yê din re bibêje beşdarî min bibe bila her tişt weke berê be, em hebûna te û nasnameyên komên din nas nakin û bi vî rengî bixwaze Sûriyeke navendî ava bike, Ev nabe entegrasyon û ferzkirina teslîmiyetê ye. Hemû êrişên li dijî Elewî û Durziyan jî nirxand û anî ziman êrişên li dijî van herêman provaya êrişên li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyê û gelê Kurd bû. Tevî van polîtîkayên hikûmeta Şamê jî hem Qesed û hem jî Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hewl dide peymana dehê Adarê pêk bînin. Lê li hemberî van hewldanan me heta niha ji Rêveberiya Şamê helwesteke erênî nedîtiye. Endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê diyar kir ew pêvajoyê û helwesta Rêveberiya Şamê ji nêzîk ve dişopînin û piştgiriya rêbaza danûstanê û çareseriya aştiyane dikin. Divê neyê jibîrkirin em hêzeke parastinê ne û hewl didin gelên Sûriyê biparêzin. Bi qasî em dibînin hesabên tasfiyekirina hêzên me tên kirin. Dibe ku hikûmeta veguhêz ya Şamê bi komplo û provokasyona li dijî herêmên me hin êrîşan bike. Li hember êrişên ku ji her hêlê ve werin em tedbîrên xwe digirin. Sîpan Hemû da zanîn armanca wan ya sereke ew e ku bibin hêza bingehîn ya Artêşa Sûriya Demokratîk û got, Eger Sûriyeke demokratîk ava bibe wê ji bo vê jî artêşeke nû ava bibe. Qesede ji hemû hêzên din zêdetir ji bo vê amade ye. Eger artêşa ji bo xizmeta welatekî demokratîk ava bibe wê çekên destê me de jî bibin çekên hevbeş yên Sûriyê.